Sala 2003an çerxeke nû li Iraqê di mêjûyê de hat tomarkirin. Ev çerx di niyatiyan de li ser hemû sekter û biwaran ku jiyanê bi xwe ve girêdide yan jî paşerojê dêxe beyna du kevanan û aşkera dike hatin rojevê. Yek ji wan sekter û biwarên ku guherînên mezin bi ser de hatin, biwar û sekterê aborî bûn. Li hemû rûyekî stratîcî planên aborî li vî welatî bi sîstemên wê ve hatine guhertin. Yek ji wan planan diviyaba piştî 2003 çawan guherîna sîstemê desthilatê bi ser de hat, wesan guherîna bazarî di navaroka xwe de bi şêwazê bazarkirinê de guherîn bi ser de hatiban. Biryar bû bazarê azad li Iraqê û Başûrê Kurdistanê weke beşek ji Iraqa Federal ev guherîne bibane ketwar û xelk bi bazarê azad reftar kiriba. Lê li vir piştî borîna 13 salan zêdetir ev pirs di mêşkê pitiriya hevwelatî û Aborînas û şarezayan de dilivît. Erê eva niha li Başûrê Kurdistanê dihête dîtin weke beşek ji Iraqê û li Iraqê bi giştî bazarê azad e û sîmayê bazarê azad yê pê ve diyar e yan jî berelayiyek di hemû biyavan de di bazarê de hatiye ber destê hevwelatiyan. Bi re'ya min me bazarê azad yê hey wek şeklî wekî Me dîtî, bi taybetî ji sala 2003 heta sala 2014 pa berî vê qeyranê. Yanî me dît bi şiklekê berçav gelek mistesmir daxilî Kurdistanê bûn. Yê me bi xwe gelek yanî projeyê baş hatine danan. Wesa diyar dibû ku diyar e şirûtê di munafisê di mutewefir in di herêmê de. Bes eke tu biçî wekî qanûn hemî tişt diyar bûn. Sîk sîkeka germ bû, şûrt hate kirin û şirûtê di munafisê lê diyar bûn. Bes heke tu biçî cuda cuda te seh kiriba dikana esara yanî mirovî dizanî çi reqabeke wisa li ser serî nîne yanî li dî piyasayê di munafesê boçî munafese hikûmet hez ji danana munafesê diket hedef jê istiqrareka esara ye yanî xelkekê hey evê şiyana wan yanî xwedan Pêdawîstiyê taybet in, evê şiyanê wan kêm in, evê ku neşên bi sanehî tiştî bi dest xwe ve bînin. Hedefa hikûmetê wextê munafesê çêdiket ev e ku hîç mistesmirek neşê serî hin bilind ket ku şiyanê di xelkekî de nebin tiştî bikirin. Li vêrê dê sehkeyê heke tu biçiye dikanê cuda cuda dê sehkeyê çantekê li dikanekî 20 hezar e, yekî 40 hezar e an her tiştek bî tiştê zarûrî. Mana wê ew e te çi yasayek nîne ku tu mistesmirî mecbûr key Ku se'rekê mehdûd hebît yanî sîk hemî êk se'ra wan teqrîben nêzîk êk bî. Tu neşê bêjî bizabit se'r dê wekî êk bin bes bo munafese ew e mana wê ew e gelek mistesmir întacê nefsî tiştî dikin yanî tu bi se'r ta radeyekî muteadil bi. Di vê re bû me diyar dibû wesa diyar bû ku diyar e yasayeka wesa nîne ku mistesmir bitirsî demê se'ra tiştekî bilind dike. Li vê rê ez nizanim wekî min gotiye te wekî şeklî hemî şirûtê di munafesê lê diyar bûn bes wekî yasayî ez bi xwe jî ne gelek şareza me ku ew yasa bizabit hatiye danan nehatiye danan an ku çi reqabeka pêwîst ser nîne an bi nav reqabeya hey bes ka çawa cêbecê dikin wê rê rastî min şarezayî nîne bes wek şeklî ya hey. Ev xwe piştî rejêma Be'es gor be gor bî sala 2003 Rejêm nîzameka dî hat ser hikmî wekû demokratiyet hat wicûdê çavêt xelkê vebîn û çavê tacira vebîn û bazar heta rengekî azad bî azadiyeka berfirheyî hatit nav dewleta Iraqê de. Ev azadiya he ya hatît nav dewletê de ku em bêjîn bazarê Kirîn û firotinê ji sîstemeke îştîrakî bî sîstemeke demokratî û azad û hur û berfirehî ku xelkekî heta hîngê çi cara ticareta wesa nekiribî ku ji dervey hidûda biçin kirîn û firotinê bikin. Piştî ku hidûd vebîn bo me û ev bazarê he azad bî, Berelayî ket di nav sîstemê kirîn û firotinê de li Iraqê. Çu yasa bû nehatin deynandinê ku wekî dewleta Tirkî yan dewletêt Ewropî em bêjîn bazar azad e bes sîstemeke heye qanûneke heye ku xelkê me li ser biçin. Xelkekî bi berfirehî qesta. Daxiliya bazarê Kurdistanê kir û bazarê Iraqê kir ku em çên bêjîn hidûd neman, hidûd helweşiyan, hidûd çî hidûdê Îranê bigire û çî hidûdê dewletên Erebî bigire Sûriye û Urdunê û çî wehîd hidûdê ku em bişên bêjîn ku wî kontrol kiriye hidûdê dewleta Tirkiye bî ew jî ku Gumirka Birehîm Xelîl ew jî heta hedekî Ku ya pêtivî ez bêjim nehate kirinê ku wekû îcaze bên danê bo xelkekî yan îcaze bi rengekî berfirhe û berçav bo hemî tacira bên danê wekî êk, ev çenda he bî sebebê wê çendê ku her kesekê bişêt zembîlka xwe tijî kit her malekî hebit ji dervey welatî bînit daxilî Kurdistanê bikit yan daxilî dewleta Iraqê bikit ev malê he xaricî seytera new'î bî çî Ez bêjim îhtîmama hikûmeta herêmê û îhtîmama dewleta Iraqê bo hira pitirê îhtîmam bi tiştê kelûpelê xwarinê kir. Ev tiştê dîtirê ji bîr kir ku bizanim pare bo hira pitirê bo tiştê kemalî id çi tişt derve. Ev tiştê kemalî ev ê dihat nav dewletê de bo hira pitirê xaricî seytera new'î bî. Bi rengekî wisa daxilî Kurdistanê bî, bi rengekî wisa lazal heta vê gavê jî daxilî Iraqê dibit û daxilî Kurdistanê dibit ku xelkek mifayî jê wernagirit. Ev çenda he ewilî zararmendê me xelk e, mistehlik e. Ya duwê zararmendê duwê tacir e, ya siyê zararmendê siyê hikûmet e. Mixabin li Iraqê bi şêweyekî giştî û li Herêma Kurdistanê bi taybet pênasa bazarekî aşkirayî li dîv bîrdozên aborî ya diyar nîne. Em nizanîn bazarê me yê Kurdistanê bazarekê sosyal e, bazarekê sermayedarî ye, bazarekê azad e, qorixkariya tê de diyar e. Wate hemerengiyeka cî bazarî de heye û zêdetir tişte çarçovê bereleya bazarî de. Ev bereleya bazarî jî vedigerîtin bo nebûna sîstemekê yê rêkxistî, yasayeka darêştî ku pênasa bazarê me yê Kurdistanê biketin, herêk li dîv wan binemayê yasa rêkê pê detin, bazirganiyê tê biketin, pênawa wê yekê ku hemî di berjewendiya bekarberî yan jî berjewendiya aborê giştî de bîtin. Gelek biya va de qurixkariya heye, gelek biya va de milmilanêya heye. Bes ne ew milmilanê milmilanêya dirust e, ne ew qurixkarî ku li dîv hemî bîrdoz û zanistên aborî ya cihê xwe de nîne. Madam bi gotina şareza û pisporan, biznizman û aborînasan eva niha li Başûrê Kurdistanê di nava bazaran de dihête dîtin. Ne bazarê azad e bi pîver û navaroka xwe ve. Kî berpirs e û çi divê bihête kirin heta ku bazarekê azad li vî welatî bihête danîn. Ji ber ku bi pîver û binema bazarê azad pêk dihêt ji azadiya hevrikiyê di nava bazarê de ji kualitî û bihayan. Her dîsan nedestgirtina êk buar û êk berhem di destê hind kesan de weke biryar û weke înan û birin ku nekeve bin perê qorixkirinê. Ya sisêyan divê hikûmet rolê çavdêriyê li ser sekter û buarê taybet bi bazariya azad ve li Başûrê Kurdistanê bigirîte ber. Ev her sê pîvere bazarê azad dirust dikin. Heta niha rolê hikûmetê û biznizmanan çawa ye û çi divê bihête kirin heta ku dubare ev bazare weke nav bi navarokê jî bihête dirustkirin? Û çend dem pêdivêt heta ku ev sîstemê nû li Başûrê Kurdistanê hatiye danan bi navaroko xwe ve pesend bibît û bihête sepandin? Ew xwe wekû hikûmet Wekû dayira berhemhênanê, wekû cihê peywendîdar bo avakirinê bi hemî quweta xwe û hemî wexta harîkar in ku mustesmer avedankirinê bikin. Hemî wexta harîkar in ku mustesmer tensîqê li gel hindek mustesmerê biyanî bikin ku bên Kurdistanê ava bikin yan bên dewleta Iraqê ava bikin. Bes ev harîkariya he heta hedekî ye. Ez nedibêjim ku hikûmet Ne rêxweşkire yan hikûmet rêkê bo me xweş nakit. Hemî wexta hikûmetê bo me rêka xweş kirî û hemî wexta bo me rêkê xweş dikit û hemî wexta ji bo me harîkar e. Bes ne ew harîkariya ku pêtivî bi dirustahî li ser mistewayekê zanistî van şolê te bi rê ve bibit. Bo nimûne ez bêjim. Vê gavê li muhafaza Duhokê yan li Hewlêrê yan li Silêmaniyê rengekî memela wekû memelêt avê bi seda memelêt avê hatîn memelêt avê hatîn avakirinê zêdeyî haceta xelkê ne. Wextê tişt bibe zêdeyî haceta mustehlikî Ev çenda hev eksî zibir dibe, çi bo mustesmirî û çi bo xelkê û çi bo hikûmetê. Lazim e wextê hikûmet îcazê bidit êkî ti rêkeka şefaf û rêkeka ku bizanit îstîfade dê gehet hikûmetê jî û îstîfade dê gehet mustesmirî jî û îstîfade dê gehet miletê jî şnîka îcazê biditê. Ne her kesekî meşrûek vîya hema re'sen îcazê bidit. Tebîî ew tiştekê yanî Berçav e di gelek welat yanî welatê pêşkeftî hebûne nefsî serborî de derbas bûne. Îngiltera yek ji welatê pêşkeftî bû nefsî yanî ev halate lê peyda bûne. Bes çawa ye dibêjin merhela ku tu tu her her yasayekê her tiştekî tu diînî daxilî welatê dikey dibêjinê merheleka întîqalî ye. Yanî vê tu ewlen wê bîê wê bîeka mulaêm bo wî wî welatî çêkî tu sehkeyê aya tu dişêy Ev evê der ev sîstemê derketî tu li welatê xwe cêbecê bikey. Te ew xelkê heye, te ew sîsteme heye, te ew bîe heye. Pêtivî yanî merheleka întîqalî dibêjin. Welat hebûne bi sê sala şiyayîne vî tiştî bikin. Welat jî hebûye mubaşir yanî yê daxilî vê sîstemê bûy. Yanî ev e dimîne dîf bîa wî cihê. Her welatek demê ku radibît cêbecêkirina projeyekê Anku çav li welatekê pêşketî dike taybet yê me ku ne welat e jî em eqlî mîn em neşên bijîn welat. Pêtivî ye bizanit te ew bîe heye an te ew şiyan heye wextê te hebû tu dê dest pê key bes berî hingê jî vê dîrasek bête kirinê yanî vê dîrasek bêt kirinê ser sîkê ser mustesmira ka dê şên evê yasayê cêbecê bikin an ne anku Ew qanûn e, digel vê bî id guncîd an ne şêbûn. Dibît gelek caran hevwelatî di nava bazaran de vê yekê dipirsin, Eger bazar yê azad be yan yê azad nebe? Eger li jêr çavdêriya hikûmetê kontrola wê hatibe kirin, yan jî ne. Bandora wê li ser livînan di nava bazarê de bihayî û kualitiyê bi awayeke êkser û neêkser li ser jiyana me weke hevwelatî û bikarberan dê çawa vegere eger tenduristî di hebûna bazarê azad de nebît. Çi biwarek ji jiyana me dê qerebûya netenduristiya vî bazarî de. Kartêkirina wê gelek biyava de hey, kartêkirina aboriyê hey, kartêkirina ser biyavê yê derûnê takî jî hey. Çunkî ev rike min seht keyînê rengê gelek tiştê tête di nav Kurdistanê de, bes ew tiştê tête di nav Kurdistanê de li dîv çi yasa û pîver û standar de ye. Herê ew tiştê tête di nav Kurdistanê de heman reftar tête kirin demê bazirganekê welatekê dî wekî Urdinê çî tişt sînit înîtin bete di nav Urdinê de. Haw kêşe bi vî rengî ye. Em dê çawa xwe berawird keyin digel welatekî Ku reng e ta radeyekî berawirdî hebîtin ji layê pêgehê cografî ve, ji layê dahatê takekesî û dahatê nîştîmanî jî ve. Ewa li Kurdistanê hatiye kirin bi hemî hawkêşa berjewendiya bazirganî de bû di qonaxê çûyî de. Hikûmet ya neçar e vê gavê fişarê bixite ser wî bazirganî ku li dîv zanistên aborî, li dîv yasayên hikûmeta Kurdistanê de dirêjtin, êdî wê reftarê biketin. Êdî ew deme çû, yanî bazirganî bi keyfa xwe bîtin çî bêserobertirîn tişt Bînte di nav Kurdistanê de çi sansor û çi fîlter û çi yasa û çi dîvçûn û çi çavdêr nebin, lewa ev rêke em ê dibînin bi mixabinî ve rêja ya penceşêrê li nav xelkê me ya zêde bûyî, rêja celta mêşkî û celta dilî li nav texa genca zêde bûyî, rêja qelewiyê ya li nav zarowa zêde bûyî, rêja êşên yên dî hemiya bi şêweyekî giştî ya zêde dibîtin. Lê heker bazar yê azad bîtin ev e nabîte bazarê azad, ev e dibîte berelayî Di înana ya tiştî de bazarê azad ew e ku te azadî hebîtin her tiştekî bînî bes li dîv pîver û standard de bîtin. Te azadî hebîtin tu tiştî firoşî û tu milmilaneya her kompaniyekî her bazirganekî bikey tu takekê normal jî bî ne bi tinê înana kelûpela bi tinê bo îmza kesekî yan berpirsekî yan bi tinê bo kompaniyekê bîtin. Hindî milmilanê hebîtin, minafise hebîtin di navbera bazirgan û kompanya de berjewendiya xelkî de ye. Me qorixkariya hê gelek biyava da, bi taybet biyavê ragihandinê û enternetê û biyavê înana dermana û biyavê bazirganîkirina cigara û gelek biyavê dî. Mixabinî ve ev rûke rewşiya geştiya vêrê ku bazar di berjewendiya taka de bît ne di berjewendiya giştî de bît. Di nava bazarê azad de hebûna hevrikiyê di nav bazarê de pîverê serekî ye û daşkandina bihay û bilindkirina kualitiyê di nêvbera weberhêner û bazirganan de mezintirîn pîver e bo dirûstkirina bazarekî azad ku xelk û hevwelatî kertê taybet û kertê giştî bi awayên êkser û neêkser ji vî bazarî mifadar bibin. Di van dawiya ta piştî dirûstbûna qeyrana darayî û aborî li Başûrê Kurdistanê û şerê digel DAIŞ, hindek ji van livînan kêm bûn. Dawî çalakiya mezin ku di nav bazarên Başûrê Kurdistanê de hatibe tomarkirin, li bajarê Duhokê yek ji biznizmanên bajarê Duhokê dest ji bazarekê xwe yê azad berdan. Ev pirse li dev xelkî dirûst bû. Erê nebûna bazarê azad bi pîverên xwe ve bû sedem ku ev biznizmane xwe ji vî bazarê azad vekêşît yan jî dibe hind pirsgirêkên din yên taybet li pişt bin. Me ev firseta heya îstîxlal kirî da em bişên harîkariya wî xelkî bikîn ew ê xwe gorî vê axê kirî. Ew xwe ev gotinê ku xelk dibêje çû girêdayî ne bi qeyranê ve heye ne bilindîn û nizimbîna bazarî ve heye. Ev tiştê hemeyê kirî da em necahetê pitirê şolê xwe de bibînîn. Nehdeh şerîke me yê teyn hemî şerîkêt ticarî ne ku em ticaretê li gel ji derveyî welatî em dikîn, çî dewleta Tirkiye bit û çî Ewropa bit û çi Cunûb Şerq Asya bit û çi Dubey bit û em ê ticareteka navdewletî dikîn, em ê karekî dikîn. Bo min bi zehmet bî ku ez îdara du proje ticarî di eynî wext de ez bikim, li ber vê çendê em ê li gel êk û du rûniştîn xwarê Bi razîbîna her du terefa, bi dilxweşiya her du terefa. Me di hevkêşa xwe ya abor ya vê hefteyê de pirseke giring vekir. Me pirsî bazarê azad bi naveroka xwe ve, bi şêwaz û saxletê xwe ve li Başûrê Kurdistanê hatiye danan yan jî ne. Şareza û bispûran, aborînas û biznizmanan bi hev re li ser vê rayê êkla bûn ku eva dihête dîtin li Başûrê Kurdistanê bazarekê standard û yê zanistî û tendurist nîne. Heta ku bi pîver bazar bi saxlet û navaroka xwe ve bête dîtin. Bandorên xirab li ser hemû biwarên din yên jiyanê û livînên bazarî bo xelk û bikarber û hevwelatiyan, kertê taybet û kertê giştî jî me ron kirin, dê çawan vegerin. Ya ji hemûyan giringtir, di encamê xwe yê vê hevkêşeyê de em çareyê diyar bikin. Bi gotinên şareza û bispor, aborînas û biznizmanan, Çi divê bihête kirin heta ku bazarekê azad yê tendurist bihête danan? Heta ku em ji vê pirsgirêka mezin ya nava bazarê azad qurtal bibin û vê nexweşiyê ji bazarê xwe derken, kî pê berpirs e û êkem pêngav divêt kî pavêjît heta ku bazar bi temamî bihête kontrolkirin û azadiya xwe raderbibirît bi naverok? Kualitî û daşkandina bihayan. Li hemî dinyayê bo rêkdeynandinê, bo kontrolkirinê hikmet e. Lazim e hikmet rêkê rêkê xweş kit, rêkê deynit, hidûdê xwe bigirit, kontrola bazarî bike, sîstemekî çêkit bo îcaza û dana tacirî, her kesekî rêka hikmetê re îcazê werbigirit, her kesekê ticaretê biket, vê dit rêka hikmetê re hatin û çûnê çûnê biket. Wek ku dibêjin wezareta textîtê mudaxelê biket, kontrol hebit, her bîdaekê bêt daxil bibit. Berî ku daxil bibit lazim e îcaze bo bêt wergirtinê. Tacirê wetenî bibit şirîk li gel wî tacirî ev ê ji dervey welatî bêt di nav Kurdistanê de şûl biket da Fayde bigehet xelkê Kurdistanê jî û fayde bigehet hikûmeta herêmê jî. Ji bilî vê çendahe lazim e îstîşare bêt kirinê ji alê hikûmetê ve wekû muwazifê dewletê çi wezîr bit, çi mudîr amek bit. Çi her ciheteke peywendîdar bit bazarê azad ve îstîşarê li gel mustesmirî bikin, li gel tacirî bikin, li gel wî bikin ew ê fe'lî di navşolî de bizanit ka çi di mesleheta mustehlikî de ne û çi di mesleheta tacirî de ne û çi di mesleheta dewletê de ne. Wekû muwazifê li ser kursîkê hatî teînkirinê ji layê hikmetê ve yan ji layê ehzabê di hikimran ve belkû Ew xîbre û ew zanîn û ew tişt nîne ku bişêt mifayî bigehînit xelkê jî û bigehînit hikmetê jî û bigehînit tacirî jî. Li vê rê ez dibêjim wekû berpirs yê rêkxweşkir yê rêkê ku çêkit bo bazarê azad ez dibêjim hikmet e. Yanî lazim e hikmet harîkar bide bo vê çenda. Bo rêkxistina bazarê carê Serokatiya Hikmeta Herêma Kurdistanê take layen e xwe li vî babetî bikete xwedan bi rêka saziyêt xwe yê peywendîdar wekî Wezareta Plandanenê, Wezareta Bazirganî û Pîşesazî zêdebarî wê yekê ku ew wezaretê dî ev ê di bazirganiya wî kelûpelî tête kirin yê girêdayî badekê wê wezaretê. Bo nimûne derman û pêdawîstiyêt nûjdarî, Wezareta Tenduristî. Kelûpelêt xwendinê, Wezareta ya Perwerdê, Wezareta Xwendina Bilind. Kelûpelêt bînasazî, Wezareta Avadankirinê. Kelûpelên çandinê, Wezareta Çandinê. Yanî her wezaretek bi hemahengî digel Wezareta Plandanenê, Wezareta Bazirganî û saziyên dî yên çavdêr li ser çavdêrîkirina vî bazarî. Ev e hemî berpirs in bo yekê ku em bazarekê baş, bazarekê berjewendiya aborê giştî de bîtin peyda bikin. Bes di vê qonaxê de bi rastî ez dibînim qorixkariya hey, ew kelûpelê zêde mifatê de hey yan qazancekê baş hey, bo hindek layena bi tenê hey wî kelûpelî yan bazirganê tu wî biya vî de bikin. Ew layenê ku her kesekî mafe bît bête di bazarê de û bi azadî ji bazarê derbikevîtin, bi rastî hikmetê hin sansor li ser nîne ku wî neçar ket reftarê yan derbirînê tenê bi kelûpelê yê baş biketin. Kwalitiya baş bîtin bîtine di nav bazarê de, zêdebarê wê yekê rêkxistina biha jî hebîtin. Çimkî bazarê azad Pênaseyekê neketin her tiştekê te vê tu bînî di nav bazarî de û keyfa xwe bifiroşî. Viya bîtin tiştê baş bîtin li dîv kwalitî bîtin û tişt li dîv bihayê rojê berjewendiya xelkî de bîtin. Barzirgan jî mifayî biket, xelk jî nehête êşandin bi bihayê giran. Bes mixabinî ve ez ê bêjim ev rike ne me çi yasa nînin parêzvaniyê ji xelkê me bikin. Taybet texa hejar û kêm dera. Li dîv yasaya me em şê dibêjin me di du corê yasa hebin. Yasayek hîmaya mistehlik em bêjinê parastina bekarberî ye. Yasayeka dî me hey de'ma mistesmirî ye û her wisa parastina mistesmirî her wisa digel hindê hindek ceza em dibêjinê ye heyn demê ku ji yasayê derdikevîtin. Yanî bo nimûne eger hat û mistesmir Ew se'ra ku hey yanî îstîfadeyeka pitir jê diket, muhawile diket pavête ser divê cizayek hebît. Gelek cihayê ten yanî bît cihê wa qepa diken an zerîbekê dihavên ser ser vê ew diyê. Bes vêt ev yasaya ne bi nav bît, ne bi şeklî bît. Divê pêgirî bê bêt kirinê. Di wî demî de mistesmir jî ez bawer nakem yanî ew meşrû'ê hatiye danan û de'ma wî ji layê hikûmetê ve hatî kirinê. Ew jî dê muhawilê ket yanî şêt menfe'ekê bigehînît. Bar nakem esar bilind bit. Her wisa mistehlik jî yanî demê ku parastina wê her tê zivrî dibe bo wê yasayê. Wextê parastina mistehlikî bê dikirinê ku esar gelek bilind nebin. Ji ber ku hedefa dewletê çi ye? Baştirkirina astê bijêwiya xelkê. Yanî her siyaseta maliya dewletê hedefa wê çi ye? Wextê parastina miste gelek cara yanî Întacekê hey, hikûmet de'ma mistesmirî diket ku ne es'arê wî gelek bilind nebin. Gelek beşekê ji wî pareyê dihête dan ji layê hikûmetê ve. Beşê dî mistesmir ew dî diket hedef çi ye de bes es'ar bilind nebin. Yanî vî demî de yanî hîmayet vê divêt kirine eynî wext de divêt yasa jî hebin eger her serpêçiyek bê kirinê.